Li Kampa Holê asta metirsiyê û êrîşan zêde bûye. Ev xala Heyva Sor a Kurd e ku şeva Sêşemê li rastî êrîşekê ve hat. Di encama wê êrîşî de karmendekî saxlemiyê hate kuştin. Li Kampa Holê 36 rêxistinên mirovî û saxlemiyê yên xwecehî û navneteweyî kar dikin. Piştî êrîşên dawî, hejmareke ji rêxistinan bi rengekî demkî karê xwe rawestandin û ê din jî hejmara karmendê xwe kêm kirine. Rûniştvanên kampê dibêjin ku çekdarên DAIŞ'ê dixwazin tevliheviyê li kampê çêbikin. Duh doktorek hate kuştin, guneha wî çi bû hate kuştin, ew ji dûr ve dihat da ku me derman bike. Kê wê kuşt? Tirs heye, em ditirsîn biaxivîn. DAIŞ in? Erê DAIŞ in, lê em ditirsîn biaxivîn. Li gorî daneyên hêzên ewlekariyê ku ji destpêka sala nû de şeş êrîş pêk hatin û di encama wê de du kes hatin kuştin û çar kes birîndar bûne. Êrîşên vê dawiyê karmendê rêxistin û mirovî armanc digirin. Ev endamê DAIŞ'ê yê berê ye wek ku xwe dide nasîn. Ku ji sala 2019 ve li Baxozê xwe radestî Hesedê kiribû. Dibêje ku DAIŞ'ê her kesî bi gawir pênase dike û êrîşan pêk tîne. Ev yek ji wan kesên alîgirên DAIŞ'ê bûn ku di Baxozê de derketibû û niha li Kampa Hol dimîne. Dibêje ku rêxistina DAIŞ'ê rêxistinên mirovî û saxlemiyê li vê derê wek gawir dibîne, ji ber wê jî wan armanc digire. Li gorî agahiyan ku hejmara çekên sivik di nava kampê de zêde dibin û alavên êrîşên vê saliyê nîşana vê yekê ye. Lê êrîşên bi kêr û amûrên tûj yên çêkirina destane ew jî hene. Êrîşa 12 mê mehê li ser karmendê Xaça Sor a Navneteweyî di nava Kampa Holê de bi amûreke tûj hate kirin. Li gorî daneyên hêzên ewlekariyê ku di sala 2021 de 90 kes li ser destê şaneyên DAIŞ'ê hatin kuştin, di nav wan de jin û zarok hebûn. Her wisa di heman salê de şeş rêxistinên mirovî di nava kampê de li rastî êrîşan hat. Her wisa di meha yekê de ya vê salê heya dema amadekirina vê raporê şeş êrîş pêk hatin ku du êrîş ji wan li ser karmendên saxlemiyê bûn. Hêzên ewlekariya hundirîn di kampê de ji aliyê xwe ve di amadebaşiyê de ne. Li gorî agahiyan ku Hêzên Sûriyaya Demokratîk HSD û Hêzên Ewlekariya Hundirîn hêzên piştîvan ber bi kampê ve şandine. Armanckirina DAIŞ'ê ji bo rêxistinên saxlemiyê bi armanca tevliheviyê di nava kampê de. Ev yek li gorî hêzên ewlekariyê nîşaneya ku DAIŞ'ê amadekariyên êrîşên berfireh dike, bi taybetî piştî belavbûna çekan di nava kampê de. Zana Umer Dengê Amerîka, Kampa Holê.